Belê temaşevanê ja aniha bi me re ye Birêz Ebdulbasit Seyde endamê Îtîlafa Sûrî û nemzetê Kongreya Mosko ji Swêdê bi me re ye. Birêz Ebdulbasit êvara te bi xêr. Destpêkê ez dixwazim ji te nas bikim helwesta we wek wek Îtîlafa Sûrî li ser xwesteka ku berî demekê ENKSê xwestibû ku ji Îtîlafê xwestibû ku hin ku endamên xwe biguhere di hundirî Îtîlafê de. Spas û êvar baş. Êvar baş. Fermo. Wek îtîlaf hûn dizanin pê yanî ku ew wek bêjin dan û sendin çêbû berî wê jî wek Encumena Niştimaniya Sûrî me gelek dan û sendin kirin bi Encumena Niştimaniya Kurdî ku ji bo derbas bin nav opozisyonê. Dû re wek lihevhatinek çêbû û derbas bûn û ser wî esasî tedî 11 hebê wan derbas bûn. Ew peyman ya jî ew îtîfaqî bi Encumena Niştimaniya Kurdî re ye, yan ne bi vê hizbê re ye ya bi wê hizbê re ye. Wexta Encumena Niştimaniya Kurdî biryara xwe bide yanî bi me wê îtîlaf lê gudarî bike. Bes ew cîhet ku cîheta Encumena Niştimaniya Kurdî ye. Îca pîvanê vê çi ez dibêjim belkî xuya ne. Belê birêz Ebdulbasit yanê Moskow aniha kongreyeke kongreyekê ji bo rikberiya Sûrî ji bo wek ku ew diragihîne ji bo çareserkirina krîza Sûrî bi awayekî siyasî bi dawî bike. Hûn wek endamê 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 Îtîlafa Sûrî hûn ê Çawa bi kîjan awayî bi rejîma Sûrî re rûnin û bicivin? Yanî evaya hîn tenê wek mesela di warê vexwendinê de ye û danûstendinê de ye. Lê belê em di hundirê îtîlaf de rast wek şexs em xwestine lê belê em dibînin ku dezgehek heye divê em lê vegerin û ana munaqeşe di hundirê îtîlafê de dibe. Divê civîna dawî de jî li ser vê meselê disekinîn û û belkî hinek tesrîhat derketin yanî ji alî Serokê Îtîlafê ê nuh du jê din de. Lê belê biryara resmî li ser vê civîna hanê wê bi çi awayî be yanî hîn di hundirê Îtîlafê de nehatî stendin. Îro civînek hebû li Stenbolê vê meselê wê dîsî munaqeşe bikin û em li hêviyê ne yanî belkî dan û stendin heta bi Rûsar jî dibe ser esasê ku kanî hinek pirs hene hinek metirsî hene yanî ev meselana munaqeşe dibin. Biryara çûnê û neçûnê hîn nehat stendin. Birêz Ebdulbasit eger tu beşdarî vê kongreyê bû tu yê bi kîjan awayî bi kîjan bi kîjan awayî tê beşdarî kongrê bî û tê nûnerîtiya kîjan alî bikî? Nûnerîtiya Îtîlafa Sûrî tu wek kesayetkî serbixwe lê ya ENKSê tu çi dikanî ji me re bêjî? Ne yanî ana ka mesele di hundirê îtîlafê de îro wek bêjin du grûpê kurdî hene. Yanî ez bi xwe wek nwênerê grûpa kurdî min di hundirê Encumena Niştimaniya Sûrî de û di wir de em çûne îtîlaf, em du şexs li wê de ne. Wekî di jî Encumena Niştimaniya Kurdî ew jî 11 kes di hundirê îtîlafê de hene. Em wan bi hevdu re wek bêjin karekî hevbeş heye û em nêzîkî hevdu ne. Yanî ez û Doktor Selah Bîhal ku em çûn, yanî bê bê şek û ku mesela Kurdî merê bide pêş û merê li ser lê belê di hundirê çarçewa mesela Sûrî a bi tevayî. Belê birêz Ebdulbasit yanê di nerîna te de çareserkirina doza Kurdî wê li Moskoyê çareser bibe di heman dema ku birêz Salih Mislim jî hevserokê PYD'ê ew jî hazir e. Yanî bi me dîs jî em nekevin şaşiya ku berî Cinêv bû. Berî Cinêv gelek tesrîh hatin stendin û em ê herin û evaya Lozan û em ê nizam çawa bikin ne wilo yî mesele. Yanî ev bêtir îro pirsa serekî pirsa bi rejîm re yî. Yanî mesela Beşar el Esed e, mesela rejîmê çilo tê bikê dema guhertinê bi çi şêweyî bi çi mîkanîzmê. Wexta ku gava bi dû de em giyan mesela ku destûrek nuh ji Sûriyê re bê danîn, wê gavê îca pirsa Kurdî û pirsa wek mesela demokratiyê di hundirê Sûrî de munaqeşe dibe û mere disekine. Yanî bi me ana pirsa serekî bi çi rengî ji vî rejîmê hanê em ê xilas bin. Ev pirsa serekî. Belê birêz Ebdulbasit di heman dema kuştin û rijandina xûnê li tevaya Sûriyê ji hêla rejîma Esed ve tê kirin. Di nerîna te de çi tê xwestin ji hemî aliyên ku wê di kongreya Moskoyê de beşdar bin, çi ji wan tê xwestin ku kongir bi ser keve û krîza Sûrî her wiha doza Kurdî jî di hundirî wê de werin çareserkirin? Yanî ez dibêjim giş li hev in ku ev îro şerê ku li Sûrî dibe ku bê sekinandin, ev kuştina ku dibe bê sekinandin, ev xerakirina hanê bê sekinandin. Lê belê wexta ku em tên munaqeşe dikin kê Sûrî giyand vê qonaxê, kî sebebê vê meselê bû, çilo em ê çareser bikin, di wir de em ne ne li hev dûn. Li gor me di îtîlafê de em dinerin ku ê ku Sûrî giyand vê qonaxa hanê ev rejîmê hane, ev mesela terorîstê ku hatine wek DAIŞ û xeynî DAIŞ û li deverê Ew bi xwe jî encama kirinê rêçîm e. Yanî wexta ku sebebê esasî, sedemên esasî ku çareser nebin, tu nikare encama jî çareser bike. Xeynî me wê bêjin na ka em ê li ser vana bisekinin û a rêcîm em ana bihêlin. Yanî bi me mesele çareser nabe. Û Sûrî heta ana bi me tiştê em jê ditirsiyan giş bûn. Yanî welat xera bû, nîvê xelkê koçber bûn, kesek nema ku derbasî Sûrî nebû, hemû tiştê wek bêjin ku tehde li vî miletî û li vî welatî kirin bû. Hîn jî em li serê xwe sarên ku mesela wela ev rejîmê hanê kare berdewam bike, bi min di wê meselê de em li hev dû Birêz Ebdilbasit ji ber kurdbûna demê ez dixwazim pirsa xwe ya dawî ji te bikim. Pirsek li kolana Sûrî bi tevahî û her wiha di kolana Kurdî jî tê kirin ku gelê Sûrî bi çekên Rûsî tên kuştin. Yanê çi çi gerentî hene ku krîza Sûrî li hundirî Mosko were çareserkirin? Yanî ev mesela hanê, ev pirsa hanê me ji Rûsar bi xwe li Moskow got. Yanî berî du sala wisa ku em di wê de bûn û du sê carî jî heyetê me çûn û me ji wan re got ku miletê me bi çekê we tê kuştin û mesûliyek wenî edebî û exlaqî û qanûnî heye. Ji ber hûn zanibê ev çekaya çilo bi kar tê. Û Rûsya wek bêjin li ser vî rejîmê gelekî warê polîtîkî alîkariya wî kir. Çar vîto di Meclisa Emn de bi kar anî. Lê belê dîsî jî Rûsya qewetek mezin e, em bêjin nebêjin û divê danûstandin pê re bibe ji ber ku ew bixwazin karin wek bêjin meseleyê çareser bikin. Ji bo vê yekê divê danûstandin bi wan re bibe. Belê. Zor spas endamê Îtîlafa Sûrî û namzetê Kongreya Moskoyê birêz Ebdilbasit Seyde ku tu bi me re bû ji Swêdê. Zor spas.